Heşt kes bi merema înana giyayê buharê qesta devera Nêrwe û Rêkan dikin taybet gundê Sincê. Li dê dema bênvedanê de li nêzîk demjimêr sêyî piştî nîvro ji layê supayê Tirkiya ve dihêne topbaran kirin. Û di encam de kesek şehîdî bît û du kesên din jî birîndar dibin êk ji wan birîndara di dema çûna kes û karên wan bo înana termê wî kesî birîndar dibît. Jî tevî heşt nefer bûn. Merema Gilûgiyayê buharê qesta gundê Sincê kiribû. Her li demê spêdê de Van heşt nefera tevbîra xwe kiribû ku her du ji wan cuda biçin. Eger dinya qeziyek çêbît, rûdanek çêbîtin da giyanê xireka nekevîte ber vê burdimane. Bes wesa diyar e Xwedê Teala wisa nivîsîbû ku birazayê min digel birayê min bikevine ber ku birayê min yê şehîd bû yê keftî û her wesa birazayê min jî yê birîndar e. Nûkesî pêş nike ji telefonek hat gotê teqrîben 15 kes diçine cinaze înin. Qereqolê Tonê Tirkiya ji ber topbarakirina wan neşên biçin cenazeyê xilas ken û bînin. Ji em daxwaz dikin ku cihê peywendîdar ku vê çi rikaberî gel wan heye dikin bû wek şer gel Tirkiya. Hemû bi tenê ew ê zarbat danin û topê xwe danin em hêvî dikin ku ew bê derastandin da biçin cenazeyê xwe derbas ken û bînin. Hewlatiyên deverê jî amaje bi wê çendê didin êdî ji ber wan topbaranan piraniya xelkî ji rez û baxên xwe bêbehr bûyne. Teyra Tirka û topê Tirka jî xelkê me de. Xelkê me neşê bi xwe biçine ser gundê xwe, neşê bi xwe biçine kengireke, neşê xwe biçine giyakê vê biharê. Ê derkevtê îro çên ew ê teyra tu den ew jî li me diden. Çû min e bi xwe giyayê, çû min e xwe kengira, çû min e civaka. Bihara derketin gundê tu wana çûne nav rastê bi xwe ne giyayê bînin û min topa kevtin. Ew kesê şehîd bûyî bi navê Sidqî Îslam bû, ewên birîndar jî bi navê Îsmaîl Subhî bû ku di gel kesê şehîd bûyî bû. Bê werna îv jî di dema çûna wê deverê bû înana termê wî kesî bi guleyekê birîndar dibît ku di wî demî de hê şer yê berdewam bû. Heya me heyvekê çar hewlatiyên sivîl bi egera bordûmana firoke û topxaneyên supayê Tirkiya birîndar bûyne û kesek jî hatiye şehîdkirin. Nihat Weremariyên Nartî, Nahiya Şêladizê.